Ser berdewamiya xwenîşandanan li Rojhelatê Kurdistanê û Îranê bi giştî ji xwe doh 40 roj li ser şehîdbûna Jîna Emînî re derbas bûn. Em bizanibin di çi rojê de çi çêbû, çi rû da, çi slogan hatin bilindkirin. Em ê van pirsyara û hin pirsyarin din ji mêvanê xwe Doktor Mecîd Hakî çalakvanê siyasî bikin. Bi xêr hatina te dikim Doktor. Spas îro mêvanê me ye ji xwe do 40 roj li ser derbasbûna şehîdbûna Jîna Emînî re derbas bûn. Di çi rojiyê de do çi rû da gelo? Silav rêz li ve û li guhdar û bînerên me. Gelek spas ji bo wê derfeta ku ji bo min xulqand. Her wek dizanin duhênê 40 sal 40 rojiya şehîdketina Jîna Emînî Jîna Kurdistanê bû. Bi wê munasebetê de xwest mayî li şarê ku Jîna li dayik bû û şarê ku Jîna bi axê hat spartin, lêrê de meşek mezin, rêwresmek mezin bi munasebeta rêzgirtin li çilrojiya şehîdbûna vê hate girtin. Dewleta Îranê gelek hewl da ku pêşiya wê merasimê bigirîtin bi zextxistin li ser malbata Şehîd Jîna, bi zextxistin li ser derdora Şehîd Jîna hewl dan ku wan mecbûr bikin ku bêjin em Çileya şehîd nagirin. Li xwe de mesela çile li kultura kurdî de, li kultura kewnara kurdî de gelek û li kultura kewnara Rojhilat û Navîn de mesela çila tişteke gelek balkêş e li ser wê yekê ku her tiştekî ku 40 roj derbas bû li rastî de nîşana wê yekê ye ku ew dikarî di berdewam bît hem di çandiniyê de hem li gelek tiştê din de ku pêwendî bi kultura xwecî, kultura xwezayî ya Kurda we heye. Ber wê yekê dewletê xwest ku vê çilê nehê girtin. Bi kiryar ji bo ku ew kare nehê girtin parêzgarê parêzgera Sine ewa ku bi fermî li li Îranê dibêjin parêzgeha Kurdistanê hemû mekteb, zanîngeh û mekteb hemû tetîl û utle dan ragihandin ku vê rojê de bêhnvedana navê biçin dibe sebeba anfluenzoyê. Zor ecêb e ku mesela rojekî de anfluenza bêt û tetîl bît û anfluenza xilas bikin. Piştî wê yekê rêyên ku hatin bo Seqizê hemû rêyên serekî, rêyên bingehîn û rêyên fer'î jî hatin girtin. Lê xelkê ber wê jî di gel vê jî xelkek gelek hat ji bo Seqizê, serdana Seqizê kirin. Li rê çiya de hatin, li çema de derbas bûn, li nav mezra û zewiya de derbas bûn heta li vê mezargeha ku Şehîd Jîna hatiye spartin bi xakê. Lêrê de bi dehan hezar, hin dibêjin 50 heta 70 hezara lêrê kom bibîne we. Û dirûşmên wana Kurdistan vê bibe goristana faşîstan, jin jiyan azadî. Yani ji xwe pirsyarek min derbarî sloganan de hebû doktor. Yani heman slogan bûn yan sloganên nû hatin bilindkirin di çirojiya Şehîd Jîna Emînî de? Sloganên bingehîn ew sloganên serekî heman jin jiyan jin jiyan azadî bû. Gel vê jî mesela tolhestandina şehîda hat kirin. Behsa wê hat kirin ku hikûmeta gotine Xamineyî ew sal sala te ya kotayî ye yanî daxwaza rûxandina rûxandina komara îslamî hat kirin û her wisa daxwaza yeketiyê li gelên Îranê hat kirin yanî li wê demê de mesela silav ji bo bajarên din silav ji bo herêmên din e Îranê xas mayî li Azerbaycanê û Tehranê ane de hat standin bi nîşana wê ku hewpeywendiyek di navbera Kurdistanê û beşên din e Îranê de bê sazkirin. Slogan sloganê gelek radîkal bûn, gelek şorişvanî bûn û bi xwe nîşana wê yekê bû ku şorişa Jîna gehişte qonaxeke nû qonaxeke nû qonaxeke derba yanî vegeran bi serdema berî Jînayê berî şehîdbûna Jînayê îdî tune ye. Birêz yanî piştî derbasbûna meh û nîvekê li ser xwenîşandanên Rojhelatê Kurdistanê û Îranê yanî heta weke niha rejîma Îranê kariye vîna xwenîşanderan birûxînî gelo yan na? Mixabin hikûmeta Îranê wekû siyaseta û reftara xwe ya hovane bi şêweyekê gelek hovane li gel xwenîşandera hemberî xwenîşandera xwenîşanda bi sedan insana hatine şehîdkirin, bi hezaran insana hatine girtin, bi hezaran insana hatine hatine birîndarkirin û gelek jî winda bûne. Yanî rejîma Îranê heta wê govê jî dengê xwenîşandera nebihîstiye, belkî hemiya tawanbar kir ku ew destê neyarên derewe ye, destê cudayîxwaza ye, xasmayê Kurdan, destên Îsraîl û Amerîka û Brîtanya ye. Yanî naxwaze dibêjit ku mesela ew muşkile di nav xwe de ye, dibe ku ew sîstema daprosîner, sîstema dîktatorî, sîstema ku çi rê nade nefeskêşanê ji bo insana biriye. Dixaletê li jiyana şexsî û taybetî insana ketin. Vê yekê nabînîtin. Tenê hêrîş kete ser ewekê. Li hember vê de tirsa xelkê, tirsa xelkê şikaye. Yanî piştî şehîdketina Jînoyê, piştî ku xelkê Kurd piştîwanî li şehîda xwe kir, piştîwanî li keça xwe kir û keç û xortên Kurda bi hew re, mêr û jinên Kurda bi hew re ji bo azadiyê jin û jiyan û xebatê, jin û jiyan û azadiyê dest bi şorişê kirin, dest bi raperînê kirin, vêca gelên din ê Îranê hat têkel bû. Vê goyê ew tirs şika. Dema tirs şika, xebat li Seqizê çû, Sine, Sine çû, hemû şarên din e Kurdistanê vê goyê çûye nav zanîngeh û heta nav mekteba jî. Ber wê yekê Îran gelek li rêyên fêl û li rêyên ajîtrasyonên curbicur de, bo nimûne duh li Şîrazê êriş kiriye ser ciyeke pîroz e ayînî bi navê DAIŞ'ê xilas kiriye. An li Zahidanê li Elehvazê vêrê de ciyek bi navê Plasko hebû berê teqandiye, cara duyêm jî Plasko li bin de teqandiye çunku hinek kuştiyê din bêne dan ji bo ku bala xelkê bi ser şorişê nemînit. Ew karê han bûye sebebê yekê ku meselen hem xelk zêdetir tûre bît, xelk cureta wan zêdetir bît. Bo nimûne piştî ku merasima jîna xilas bû, xelk hat gel hêzên çekdar e Komara Îslamî ya Îranê li Seqizê ketine hevdanê. Li Mihabadê duhenê xwenîşandan bûn ku bi sebeba wê şehîdek bi navê Simko şehîd bû. Îro li hember de xelkê Mihabadê rabûn li beşek zor li bajar li destê rejîma Îranê derxistin fermandariya wê hindek Bîna û bingehên dewletî xistine bin destê xwe, her çend mixabin sê kesê dî şehîd ketin. Lê ew dixwazim vê bêjim ku herçî şoriş ber bi pêş dîtin, herçî dijmin hovtir dibîtin, xelkê me tûretir û tûreya xwe kete agireke şorişê li hemberî vê rejîmê de. Birêz em ê bên li ser piştevanîkirina navdewletî ji serhildana Rojhilatê Kurdistanê û gelê Îranê bi giştî re. Yanî ji xwe roj bi roj piştevanîkirina navdewletî ji xwenîşandanan re zêdetir dibe, bihêztir dibe, xurtir dibe. Ev yek çawa tê nirxandin û heta çi radeyekê bandorê li berdewamiya xwenîşandanan dike û li vîna xwenîşandanan? Bêguman Hikûmeta Îranê li hilbijartinê sala derbasbûyî de ku lê de Reîsî hat diyarîkirin bû wek Serokkomarê Komara Îslamî ya Îranê, meşrûiyeta xwe ya siyasî di nav xelkê Îranê de li dest dabû. Di ber ku tenê 30%, kêmtir li 30% beşdariya li dengdanê kiribû, li wê kêmtir li 30% jî dengê duwim yê ku ji bo sindoqa hatibû dan dengê baykot bûn, yani dengê dijberiya li gel Îranê bûn, dengê dwala bûn. Vê goyê şorişa nû, ew şorişa jînayê ku dest pê bûye, meşrûiyeta civakî jî li û meşrûiyeta kultûrî û ewa ku dibêjin yasayî jî li emelen li nav xwe yê Îranê li li Komara Îslamî hat standin. Li ber ew hovîtiya Komara Îslamî ya Îranê, civaka naneteweyî, xwesmayî diyasporaya çalaka Îranê bi Kurdan jî ve bi Bi awayekî bi gelek berfireh çalak bûn. Civaka navnetewî hêdî hêdî ketine piştîwanîkirin li xebata xelkê Îranê, şoreşa xelkê Îranê û bere bere meşrûiyeta navnetewî ya vê rejîmê dikeve bin bin pirsyarê de. Ber vê yekê eger bê tu em hêvîxwaz in ku ew dem bigihîte vê demê ku xasmayê welatên demokratîk wekû Yekîtiya Ewropa û Amerîka û Kanada û Ustralya û heta Japon jî balyozên Îranê li welatê xwe derbikin û balyozên xwe vekişînin. Ji bo ku meşrûiyeta navnetewî ya Îranê bi tewawî bikewîtin, ez vê hêviyê me ku eger demek biçîtin kursiya Îranê li Rêxistina Neteweyên Yekgirtî de bêt çolkirin an bêt ragirtin ji bo ku bê nîşandan ku ew rejîme êdî nûneretiya xelkên Îranê nake. Belê zor spas ji bo Doktor Mecîd Hakî, çalakvanê siyasî, tu mêvanê me bû li ser xwenîşandanên ku li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê birêve diçin. Zor spas li ser amadebûna te.